Ev darbazoka ku in dibînin yek ji wan darbazoka ye ku çekdarên DAIŞ'ê li qezaya Şingalê ji bo parastina xwe û hatûçûnan di dema êrişên esmanî bi kar înandiye. Paşê rizgariya navenda qezaya Şingalê di sêzdehê heyva çûyî de nav bi nav derbazokên DAIŞ'ê ji aliyê hêzên pêşmerge tête dîtin. Fermandeyeke pêşmerge li Şingalê dibêje, çend meh beriya niha hindek zanyarî ji çavkaniyeke cihê baweriyê bi destê wan gehiştibû ku çekdarên DAIŞ'ê gelek derbazok bi dirêjahiya Şingalê lê dane û bi vî awayî hemû ev der têkel kirine û têks dike çendîn belgeyên rûn û zelal hene ku xuya dibe DAIŞ baş haydarê giringî û helkefta cihê Şingalê û her wisa girêdana bajarê Reqa li Sûriya bi Mûsila Iraqê bûne, ji ber ku DAIŞ'ê xwastiye Şingalê bike pirek navbera Sûriya û Iraqê. چەکدارانی داعش چەندین تونێلیان بە درێژایی شەنگال لێداوە، بە جۆرێک ژێرخانی شارەکەیان وێران کردووە، بە دەگمەن خانوویەکی نەرووخاو هەیە لە شەنگالدا کە داعش تونێلی تێدا لێنەدابێت. چەندین بەڵگەی ڕوون هەن دەریدەخەن چەکدارانی داعش ئاگای تەواویان هەبووە لە گرنگی و هەڵکەوتەی شوێنی جوگرافیای شەنگال بۆ بەستنەوەی شاری ڕەقەی سووریا بە عێراقەوە. ئەوە تێتە مەزاختن ئەوەیە ku çekdarên DAIŞ'ê ji bin gelek kolan û şeqamên mezin û her weran bin malan de derbazok lê dane. Hindek ji wan derbazokan nêzîkî şeş heta 10 metran dirêj in û nêzîkî du metran jî bilind in. Hevdem hindek ji derbazokan çend çiq hene. Piştî ku firokê hevpeymana wextê qesf dikin, ji ber hindê ku cihê wanê diyar da nebin, ji ber hindê wextê firokê hevpeymana têne ser esmanê wê menteqê ku ew menteqa ka ewlê, bêje li wî wextî de ev tonêle bo hindê ne cihê xwe dibedin û çine wan tonêle de. Çekdarên DAIŞ'ê tiştên ku hênik dike û cihê razanê tê de bi cih kiriye û hindek caran mîna cihê nanxwarinê bi kar înandine. Fermandeyeke pêşmerge dibêje, Çekdarên DAIŞ'ê gelek kêm di nav Şingalê hatine dîtin ji ber ku para gelek ji wextê wan di nav van derbazokan de mane. Her çende çekdarên DAIŞ'ê bo heyama salek û sê heyvan di qezaya Şingalê mane lê paşanî bi alîkariya balafirên hevpeymanan û her wisa gerîla, pêşmerge û şervanan hate rizgarkirin. Niha vê gavê Şingal bûye kawil û wêran.